Na Pîr Xelîl ji me re serpêhatiya şerê Erez ê Erezê ew ê behsa wî bike. Pîrê min kerem ke. Çêbû. Erê re çêbûye. Ez ê ji serî ve bêjim hesabê ci bû Kela Rimêlê bû. Erê. Ew serekê kera Kela Rimêlê bû vêca Dewrêş Nebî Şêxê Têlanê û îlîşkiya herdoka bi hev re hebû. Îlîşkiya wan bi hev re hebû çawa? Yanî digot em ê dixwazin ev welatê Apka heta here Welatê Xalta. Welatê Welatê Xalta, Ê Xalta. Apka jî heta here xwarê ev jê re ji me xûyerî dijin Apka. Ji me jûr de jî dijin Xaltanî. Xaltanî. Tev ji xwe Xaltanî ye. Erê. Bila ewî ewî digot çima mesela Dewrêş Nebî gotê ew ka em hev re hebû got got were ku em ê bi van şerê mîrzikê zaza bikin em ê Erhenzê û Ridwanê û Girê û Kûşana û Xerza tevî em ê ji xwe re em ê bistînin. Em ê bistînin. Wek yanî nêta wan ew bû. Ew jî lê dixe dikeve rê û tê gavê heçî gundê digihîjê, gundekî bigihîjê dibêje xweyê gund mezinê gund meselen bêjin gund zaf in heta were. Dibê tê herî kur dibêje ez ê em ê hene şerê Êzdiya. Ay rast dêje dêje me em ê hene. Mîrzikê Zaza dibêje. Na hesabê cibo. Hesab dêje hesabê cibo ji kela Rimêlê Sûriyê ye. Sûriyê ye. Di hudûdê Sûriyê û Tirkiyê de ye. Lêga hin jî dê mesela cana Kurd ba terî gavê basa wan de dikin dibê Rimêlan. Bi dêjin Rimêlan lê Rimêl e Rimêlan e. Bêje gavê tê heçî gundê digihîjê dibê tê herî kur ev çi ye tê bi kur ve herî ew dibê wela zê me şerê em ê hene şerê êzdiya. Dibê çiqas mixlacê we ê baş egîtê baş hebin gereke bên bigihîjine me. Bi me re werin Bên bigihîjine me. Em ê hene şer. Tê heta ji wê derê ka çi bi xwe re tîne û heta nekî tê tê sarî bê. Sarî bê va ji Hilêrê vir de ji Erenzê wir de dê nê sarî. Tê sarî bê li sarî bê disekine 7000 siwarê wî Xwedê hinek. 7000 siwar giş giyanin hevdu Erê hatiye tên şerê Êzdiya. Hatine şerê Mîrzikê Zaza. Şer. Tên şerê Mîrzikê Zaza. Erê têne şerê Êzdiya û ê Mîrzik axê wan e. Axê axê teva ye. Ha axê Axê Êzdiya eşîra Êzdiya teva ye. Ê viyalî ha viyalî avê. Ê viyalî. Ne ê viyalî ê alê mala Zoro û Berekiya wan ê viyalî. Ew jî tê tê li wê derê disekine Di rebe ewil 50 siwarê xwe dişîne. Dibê ka herin denema bikin ev evê çi bikin em ê hene şerê wan. Ka yê jê çi ne. Rebe 50 siwarê xwe dişîne û ew jî li Ridwanê Ridwanê hingê ne weke vê ku av bû. Digo qeza bû xwe dişte Weke qezayê bû yê ava bû. Qeza weke qezayê bû. Li wê derê siwar ew jî ew jî êzdiya geleka dicivîne. Serê fîlan ber karî bixê. Anî geleka em bêjin ha. Ev mixlacê xwe digîne keleşê çelo e, biçêşê Îsayê birêwîne, ev Eliyê Gelho e, ev Geşhemê Gîro e, Êganê Meyro e, gelek êganî pîr e. Tên digihîjine hev û din li wê ew jî lêviyê ne ku wene şer. Ew jî 10 50 siwarê xwe ewil dişîne şer ku gavê dişîne ev ev çine pêşiya wan 50 ye ev gelek in ev yekî dihêlin. Wan her vanê dikujin yek dimîne dibê keleş gazî dike dibê bira here bira axê te were. Ev ê te şandî bira ew were. Yanî ji wan 50 siwara digiş dibin yekê Yekî dêre yek dêre bona her xeberê bide. Boy xeberê bide wan. Dibê here em karin te bikujin lê here. Em te nakujin. Here bira bira ê te şandî bira ew were şer. Zanî axa kî Ehmed? Axa kî ye? Axa. Hesab hesab hesabê Cibo ye. Hesatê Cibo ha. Hesabê Cibo ye. Ew jî cara din mesela bêjin em bêjin sedî dişîne dîsa yekî dihêle. Bêje yek di nava wan de radibe dibê hesab dibê ha dibê bêje li wirê jî li heyv û doşa ku bin darê bin dara de jê re danîne bin dara de xwe kî bê kuştin jî nexema. Divê yek radibe yek piçekî bi aqil e. Divê hesab dibê ha dibê qey ev heyv û doşek ev rûniştin Qel me li mala te tu nebû. Tu hatî çê, tu ji bo çi hatî? Ne tu hatî şer. Ev e şer, tê xelqê bidî kuştin. Gerek e tu werî şer. Ew jî radibe, radibe. Gavê ew dêje lê dikeve. Ew xeber lê dikeve. Radibe û eskerê xwe tîne. Tîne ev jî yê mexera qûçika wa xuya ye. Serê meqebavê. Ji mexera qûçika û heta dara mezelê dîndarê. Çend kîlometre ye? Wala jin du kîlo sê kîlometre zêde ye. Zêde ye. Şer dikeve wê. Şer vêje dikeve wê ewil qawê ye. Ew dikeve qawê navbera Êxela û Erezê ji wir xilas dibe bija têne wir. Têne wir, têne mexerê bija mexera Erezê de bija şer dikin ê vêja ev bêyî me te bija mesela şer e û herb e çiqa şerê Êzdiya. Çiqa şerê hatî ser Êzdiya Qeyîb kirine şerê Erezê Êzdiya qazanç kiriye. Çiqa şerê hatî di çitê meseha kirî û şer kirine. Şer kirine qeyîb kirine Êzdiya lê di şerê Erezê de Êzdiya qazanç kiriye. Êzdiya axê xwe hilanî û wî fest kir. Zanî. Vêca tê dikeve şer, şerê wî ew dibe mîrîskê zaza jî ew naye, ew ne şer dike. Ew li serê mexera kûçika gudarê wan e. Vêca seriyekî tî wan tîne mexera kûçika ey zirîkirî ye. Hesatê zirîkirî ye. Hesat zirîkî ye, derb tê naçe. Şûra lê ziriyê vêga eskerê tirkan xwe nakin. Erê erê. Ew zirî. Ew wezîfe gule te re derbas. Di gule naçe. Vêca şûr gule naçe. Ew jî li wê derê dîn didê li nîvê mexera erezê dîn didê milet li hev cive. Ku li hev cive divê xwedê tiştek bû. Ew jî radibe li wê derê ke hesab ke keleşê çelo divê gazî wan dike mesela dibê bira gelî bira dibê ha dibê em derbê lê dixin tê naçe em çi bikin û bela xwe ji me venake û naçe jî û ile dêje me ez ê we biqelînim ez ê êzdiya divê evkê de biqelînim bije em dikin nakin dev jî lê naçe û tiştek jî pê nabe Vêca ne ez mecbûr im ez erê ez mixlacê serekê we teva me ne mecbûr e ez bigirim. Zanî kî wî girt berda erdê ev e. Gerek têkeve erdê. Li ser hespê em nikarin ê. Hespê wî digo horo, hespê navê hespê horo bû. Hespê wî jî weke hema bêje weke wî ewî jî me dikuştin. Wê yetîm kirî bû. Yarê wisa yew bû. Bi geza radîşte siwara ji ser hespê davît. Gest dikir davît. Radbe wî digirin, wî terra dikin êganê meyroyî terra dike. Êganê meyro xwe da radbe se zengûyê û xwe dihelêqe pişt. Gavê xwe dihelêqe pişt wî terrayê erdê dike. Ku wî terrayê erdê dike êdî bêje teglûbta wî namîne. Re lê têne hev. Lê têne hev ew jî saet dike ew jî dibîne ku wî xistin. Divê Xwedê wî xistin. Tiştek bû, nabî wî xistin lê dibê tiştek bû. Tiştek bû ew li hespê xwe siwar dibe tê, ev jî radibe wî wisa keleş dêje de ka xwe dûr kin, em ê pirsekê di dûra jê bikin. Ka çima kela Rimêrê li kur e, Sûriyê li kur e û hatiye vê derê. Ka çi hidûdê, bêje ka gelekî ka li kur e ew der Rimêla. Jê pirse dibê hesa dibê ha dibê çima tu. Hatî ew qam dûr û memlaketekî tatî memlaketekî ji bo çi me me jinê te nebiribû, me talanê te nebiribû, me mêrê te nekuştibû. Sebebî çi te hatî ji wir te hicûmî me dikî û tu têyî û te ev qas siwar û ev qetilxûn û ev qas siwar û kuştin û hîştin û 200 siwarî maye. He 200, 150, 200 maye. Ew jî xwe dûr kirine ji vir û ew î dûr xwe jê dûr kirine ji ji milet. Ji vir û banê hola ji miletî dûr. Dibê çima sebebî çi te ji kela rimêlê hatî û em me ne tiştek te neke talan me te nebirine me tiştek te nekiye tu ji bo çi hatî. Dewrêş nebêjî ev dêlê em dêlê girangos va raserî me. Girê girangos. Ew jî serê wî girangosî bû gudar e. Ew jî guda ew jî ka siwarî ka çiqa pê re ne li çiyê gudar e. Gudar e ka çawa ye. Gavê dîn dê ku ev tişt dibe ew hima ji wir direve diçe. Çe têlanê ne? Ev çe têlanê direve. Haya kesî jê tune jî wer hazir yanî direve kes wî nabîne. Ew Misliman ye Ew Misliman e şêx e şêxê şêxê Misliman e. Ewî ji xwe şer da. Ewî deraniye. Ewî deraniye. Yê dela jî ewî deraniye. Şêxê kê re bû ya? Şêxê mala Qadiriyan e. Mala Qadiriyan e. Lê riya gavê wisa dibe divê heya wele we talanê min nebiriye, jinê min nebirine, mêrê min nekuştine û we milk û emlak û tiştê min jî nebirine. Hema Dewrêş Nebî gotiye were em ê em ê ev berek ev welatê xalta tev êzdîne ma em ê hema hema tim wisa li wan kirine. Çi fermanê rabûyî jî wisa rabûye. Gotine bê hal wan bikin em ê wan bikujin, zarokê wan bikujin, bivin, zarokê wan bikin 10 sala xwe yî kin û careke berdine me. Careke eyn wan zaroka berdine me. Zanî? Havêgayê Şengalê zarokê wan eva birine ew 10-15 salî di qede bêje ew zarok ê bêje werin bi êzdîya re şer bikin. Yani dîsa bera Kurda bidin bera bera êzdîya bidin ne Kurda bera êzdîya bidin. Bi vê muqamî dêje 73 ferman ne 73 ferman ez bêjim te 170 ferman jî li êzdiya rabûne. Erê yekê ne ji wek te digot. Erê erê rabûne lê di van fermana de hema tiştê ez ê li alê me bûyî bûyî zêdê şerê Erenzê kesî xazan ne. Êzdiya xazan ne. Ya Ahmet zanî wextê nehatine. Wextê hatine mezinê wan gotiye Hatine cihekî sekinî ne ca ka. Ez mîlka vir de. Ez mîlka vir de gotiye herekê û raje kevirekî Em her doyî dîtine, em her doyî dîtine. Her yekê kevirek daniye ser guweş kê re ke henge nîvê vîxînî. Erê. Bica wextê şer dest pê kiriye û şer şer tamam şer xila şer dewama şer erî danê em milet vegeriyayê Hindik zewrîne. Ê zaf hane kuştin. Zaf zaf zaf. Erê ê hatî kuştin pênc cara jî ê reviyayî bî hatî. Pênc car nabê jî. Yani ew jî Kurd bûn ew jî Kurd bûn ew jî Kurd bûn ew jî. Her du jî Kurd bûn. Yani evek va Kurda awa berra hevdiya da yani tu dibêj ji terefê va oldarê wa da çêdibû. Ew şêxê şêx Têlan Îtêlanê bû, şêxê mala Qadiriya bû. Ew Go gere herema welatê xwe Ew jî ê şerê dela jî ew kir. Şerê dela jî kir. Ew kir şerê dela qe. Şer ev xerza tine. Ev xerza çiqo gundê Êzdiya tevî xira kir. Kuştin ê kuştin ê vêga te herî Şengalê te geleka xwe yê wan gunda vînî. Bila mesela te temam nekir. Bêje ga bêje dibê çawa çima wisa te hatî ew dibê ew kevirek bêje radibe ka derbekê lê dixin derbekê lê dixin wî dikujin. Bêje hingî aciz aciz dibin dibê madem kî tu bûyî sebebê vê qetlîamê vê kuştinê vê vaqa îsana ji ev qa îsan dibêje ew ew ji misilmana haqa wane kuştin. Belkî ji hinge wan jî êzdî jî hatine. Zanî me sakiye, me nedîtiye, lê me dî weke Amê Hesê Silêmanî Nîsanê Rîsipiya bas kir digo digo heft şev û heft roja digo xwe aşê spî. Aşê spî ê Go mala ava xûna go xûna milet ava sor bû. Tevî hev tevî hebûye digo bi gerî bi a geriyaye. Wisa mesakiya ha bilê bilê me ne. Gê bilez hatin. Herî hingî ha ne kuştin. Zanî bije ne zaf. Bije gavê wî dikujin têvî bije mîskê zaza tê digîjê dibê bije tê digîje wan dibê We çi kir we wî kuşt dije erê wela hate kuştin. Ku dije çima dije xwezî we nekuşta. Mîzik digo xwezî we nekuşta. Mîzik gotiye. Gotiye xwezî we nekuşta. Tê çi bikira jî çima me nekuşta ev qas bû sebebê van qa qetilîama van qa însana bê kuştinê. Got belê got min Xwe ev yek xebera wî bû. Ev yek xebera wî bû wisa dikirin lê hema Ku ne kuştayê dîsa şer derxista. Evî zaf tiştê ne baş dikir. Meselê careke dihata. Erê careke dê bihata. Ê digot min ê perû bikira ka bêje çi perû ê bidayê. Ê perû bikira û ê pê re van ji çem jî derbas kirina Wê gote dibêje here. Yanî perû weka mukafat bide. Erê, ha. Mukafat bide ew çend derbas Erê kirina. çemî ji derbas kirina. Anî te Erê çûya got minê ha te çûya kir. te çûya Kurd kuştine, He. Kurdê Êzdî te kuştine tê pîrozî. Yanî ev ya Na na Êzdiya be Mîrzkê wisa kiribûwa. Erê. Mîrzkê Zazayê wisa kiribûwa. Mîrzik we gotibû. Erê erê got minê wisa bikira. Berê wisa dikirin. Berê. Berê wisa dikirin. Yekî zora yekî dibir. Ku hêsîr dibû teslîm dibû wî nedikuştin. Bêje ev ev teslîm nebû kuştin. Ne ha teslîm nebû kuştin. Bêje Yanî êsîra nakujin. Êsîra nakujin. Gavê yekî teslîm dibe destê xwe bilind dike bilind bike wî nakujin. Lê ku bilind neke hê jî şer bixwaze xwe dikuştin. Yanî xwe Bêje got keleş min nedîtiye bi sakiye. Go keleş gotê go mîrzê go ha go wele rast e. Go xebera te ye. Go sebebê vî qa îsanî û hê jî şer dixwest. Hê jî ketiye erdê jî şer ji me xwestiye. Wele go rast e. Go rast e. Go ez zanim tê ji bo çi wî bîşta. Go tê ji falê jinê xwe re hiştibû. Go welehî go ez ji xeyna Goşxêniya xelqê bêje, Dinya alem ev evê bela ve di nav êzdiya de, di nav silmana de, di nav dinyayê de, êz kurda de ê bela ve ê bêje piştî şerê Erezê bêje êzdî bi xwe bi xwe kene qirka hev. Got wellehî ne ji wê xeberê bûa, got vê laşê te jî weke ê wî me yê dirêj kira. Lê gotin qurbana wê xeberê bî ku nava milet negere. Ku deh cara jî min dî Seîd digot. Seîdê birê birê Elî, Eliyê Seîdê Silî. Ew jî eyn hawa digot. Ne mala wan e, pêşiyê wan ê di Ridwanê de bû. Ewan Li serê we sax be. Pîrim saeta te xweş. Ya te jî xweş tê. Ez şerê dela jî eyn evî derwêş nevî deranî zanî. Îskanê Zoro. Îskanê Zoro. Îskanê Zoro hingê hingê digot bi şerê Zoro ney sax bû. Hingê hatibû kuştin ka çawa bûbû hatibû miribû welhasil. Dîsa eynî ewî jî ewî jî eynî wisa dîsa ewî kom kiribû û çûbûye ser ser Bişêriyê. Ser bişêriyê semala Zoro. Vêca li wê derê îskanê Zoro gavê dervek lê dikeve tê kuştin vêca îskan hê nemirî dêja wan dibê dibê xwe bigihîne nava Qizila. Dêje miletê Ew jî Qizilî bûn ha. Ew jî Qizilî ne. Ew jî Qizilî. Ku xwe bigihîne nav Qizila. Vêca tên dikevine dela di dela de wan digirin. Zaf kuştin. Qizilê kî bû? Eşîre Kurd. Eşîre. Eşîre me ya Qizila. Ê Ezdotiyê. Em dûnî jî Qizilî. Em Qizilî ne. Peki Qizilî vaylin ba me jî hene. Qizil bi gundê Qizilayê ye. Eşîra Qizilayê, ev de Qizilayê. Eşîra me eşîra Qizila ye. Bawer bike giş li her bela wela bûna. Heta Pîrejman ciyê pîra ye. Qizila û Qizila û Pîrejman nêzê hev in. Pîran dîsa nêze Pîran û gundê Pîran bûye. Ev gund Pîran. Dêjî ew xwe gundê Bajareke Pîran. Diyarbekir. Pîrxetab ne. Pîrxetab ew jî bavkê Bajar bavek. ama navçekî Amedê Diyarbekir. Erê erê ez zanim Pîran, ez tişkura dêjî Pîranî gurde bû Bêjan Pîranî. ke wisa kirin, bêjan wisa yani ev mesela wan jî hinekî dûvedirêj ama me qut bibû. Ew jî di wir Riya zar weje dûr e. Riya Bes bes. Canê we sax be. Weysa wî bawer bike şev û roja hûn bibêjin zîka çimkî vî serpêhatiya ku çê dîtina bibêjin. Allah xêr inşallah. Çiyê Ya we xêr. bibêjin mesela hevalên wek me gelek jê heval henin ez mêze dikim televizyona da de ewa da di basina da di ciya da kar dikin lê qeyd dikin yanî serpêhatiyek tiştê katî serê Êzidiya Ê Kurda tev. Ê Kurda tev. Wek ne ê Kurda tev. Qeyd bibin baş e. Giş bi heve girêdayî. Qeyd bibin baş e. Qeyd bibin baş e. Kaka hinekî qeyd bikin baş e.